Hevdemê ku hemî welat li cîhanê hewl didin rê li ber belavbûna vayrosa koronayê bigirin û bi hemî şêweyan rêkarên xwe parastinê yên tund encam didin. Lê ta niha nêzîkî 2 milyon kesî bi koronayê ketine û hejmara qurbaniyên koronayê berev zêdebûnê ve diçe û 119,000 kes derbas kiriye. Li gorî dawîn amarên tenduristiya cîhanê ta demjimêriyekê sibeha îro sêşemê 14 çarê 2020 1,917,698 kes li derdora cîhanê bi vayrosa koronayê ketine. 119,113 kes bi nexweşiya vayrosa koronayê jiyana xwe ji dest dane. Her wiha 442,323 kes ji vayrosa koronayê rêzgar bûne. Li gorî Rêxistina Tenduristiya Cîhanî di 24 demjimêrên borî de Amerîka 1607 rewşên jiyanjidestdanê tomar kirine. Brîtanya 737 kes û İspanya jî 619 rewş tomar kirine. Amerîka cihê xwe di pileya yekem ji aliyê hejmara pêketiyan û rewşên jiyanjidestdanê digire.